Silav roj başı var başevan no çen uçe me amade kirnej bowe dixwazim peşkeş bikim em peşî biçin Suriye Rojavayê Kurdistanê li wê derê êrişa ser Kurdan heye hikûmeta demkî ya Şamê êrişê ser Kurdan dike qismek ji wan kirin bin çavan dîmen jî hene me ji Rûdawê girtine ka peşî em dîmen temaşe bikin mesele çi ye paşê ez ê ji we re nûçe bixwînim. Doh li gundê Nîrebiyeyê navçeya Şehbayê hêzên dewleta Sûriyê avêtin ser taxên Kurdan heft kes ji wan girtin. Meselê wan jî pir ecêb e. Yani girêdana wan bi Partiya Karkerê Kurdistanê re heye. Yani Welatparêzê Kurdin. Tenê sedem ev e. Davêjin ser taxên Kurdan û wan dixin bin çavan. Heft Kurd hatin bin çavkirin. Abdülcewad Abdülkadir, Abdülcelil Mehu, Muhammed Nuri Mehu, Muhammed Salih Welo, Hasan Salih Welo, Ayyad Welo û Xalid Qadir. Meriv dibîne ku ji malbatekî ne hêzên Şamê destanîne ser telefonê wan jî, destanîne ser motorsikletê wan jî, çavkaniya dazanîn ku hêzê hikûmetê di dema girtinê de destanîne ser her tiştê wan. Hêzên Sûriyê destanîne ser telefonê wan 6 motorsikletê wan hebûne. Hemî jî hatine desteserkirin. Niha sedem çi ye? Hincet bahaneya girtina van kesan pir balkêş e. Ev kes bi bahaneya ku tekiliya wan bi Partiya Karkerê Kurdistanê re heye hatine girtin. Hinek ji wan berî jî hatibûn girtin. Lê ew li hemberî li beramberî pere hatibûn berdan. Yani vana adetê wan e fidye dixwazin. İnsana dixin bin çavan digirin paşî di berdê le wan de fidye dixwazin. Yani karakterê xwe yê çete wan da nekirine. Her çend bibin dewlet jî, her çend tekiliya wan bi dewletê navnetewî re hebe jî vana çetene fidye dixwazin. Endamekî malbatê ew vîdeo ku min şenê we da ji Rûdawê re şandiye me jî bu ara parve kir. Yani acayip rewş e binêrin. معنا سؤال في قرية نيرابية صور مقالات صديقك وينك يا احمد الشرف لا تسولف بالله لا تبتدي وقت Rewş bi vî şiklî hevano niha em biçin Başûrê Kurdistanê li wê derê agir bi daristanan ketiye. Çiyayê li nêzîkê Süleymaniyê dişewîtin dîmen jî hene ez hema dîmena bînim ser ekranê. Rêveberiya Polîsê daristanan û jîngehê ya Süleymaniyê beyan kir ku şeva derbasbûyî ji ber sedemekî nediyar agir bi beşeke Çiyayê Goy jê ketiye ê li Süleymaniyê. Piştî hewldanên dijwar ên tîmên polîsan daristanê digel tîmên erê hem tîmên parastinê çûne wê derê û hem jî ev tîmên daristanên polîsan çûne cî heremê. Hewldane şewatê vemirînin lê belê piştî xebatekê dûr û dirêj qet nebe şewat ket bin kontrolê hem jî vê sibê şewat ket bin kontrolê. Di aynî demê de li Stêkê ew jî li ser sînorê Silêmaniyê sê welatî bi suçê qaçaxçîtiya komirê hatin girtin. 120 kîsikên komirê du erebe hatin desteserkirin. Gumanbar kesên binçavkirî radestê polîsên daristan û jîngehê yên Sîtekê hatine kirin. Em dîsa biçin Rojavayê Kurdistanê hevano. Ev mesela avê
ku ev nêzî 2 salin hema her hefte em ji we re behs dikin. Rojavayê Kurdistanê bêave mesele jî êrişên dewleta Tirkiyê ne. Dewleta Tirkiye di sala 2000 û yani beriya 7 salan êrişê serserêkaniyê kir. Di sala 2018-19 êrişê serserêkaniyê kir. Ev çavkaniya avê xist bin kontrola xwe û miletê Rojavayê Kurdistanê bê av hişt. Niha êdî di dawiya dawiyê de, êdî di encama peymanan de be, di encama diyalogan de ev çavkaniya avê hate vêkirin. Hem jî stasyona Elokê. Gelekî meşhûr e, av ji wê derê tê. Niha krîza avê çareser bû nebû meselekî dine, em binêrin. Ber bê çareseriyê ve diçe qet nebe, îşaret hene. İstasyona avê ya Elokê ya li bajarê Serêkaniyê ya Rojavayê Kurdistanê bi amedebûna şandeyekê fermî ya ji parêzgeha Hesekê piştî 7 salan ji nû ve dest bi kar kir. Ev stasyon 7 salin ji kar ketibû bi armanca dabînkirina ava vexwarinê bi taybetî ji bo bajarê Hesekê û gundewarê wê carekî din hate vekirin. Vekirina stasyonê piştî qedandina xebatên çakkirinê yên temîrkirinê alav û xetên avê pêk hat. Beriya 2 rojan ji bo ceribandinê dest bi pompekirina avê kirine li bajarê Hesekê. Piştî ku tesîsên teknîkî biqedin, piştî ku ev ceribandin, test falan eger serê xwe bigirin, av êdî tê. Yani ez bawer dikim di nava 2-3 rojan da wê av were bajarê Hesekê û gundewarên wê krîza avê qet nebe henekî siviktir dibe. Çavdiriye ku karkirina stasyona Elokê krîza ava vexwarinê henekî meselê sivik bike. Bi 100 hezaran kes ketine bin tesîra vê meselê. Salên derbasbûyî de 7 salan însanên me hakikaten bê avman. Gelek cûreyê nexweşiyan jî peyda bûn. Bi vê yekê re bajarê Hesekê til temirê gav bi gav û baweyekê bi rêk û pêk bigêjin avê. Hêviya me jî ew e. Niha em biçin İranê li wê derê dîsa mîna dîsa darvekirin heye, xortekî hat darvekirin. Cezayê darvekirinê yê Mehedî Xanakî hat bicîhanîn. Mehedî Xanakî kî ye? Ji xwepêşandanên destpêkê heta demekî di nava çalakiyan de bû, çi dibe êdî tê girtin jaliyê hêzên İranê ve ceza lê tê birîn. Bi endametiya rêxistinê û bi karkirina ji bo berjewendiyên İsraîl û Amerîkayê hatiye sûcbar kirin. Ji xwe ev edetê rejîma İranê ye, însanekî muxalif be li dijî rejîmê ve dîrek bi tiştekî tê sûcbar kirin ji bo menfaetên İsraîl û Amerîkayê kar dike yan jî endametiya wî ya rêxistinê wisa sûçekî davêjin stûyê wî. Ajansa Nûçiya Niya Fermî ya Îranê Îrnayê daxuyaniyekê nivîskî belav kiriye li ser vê meselê. Sûçên li ser Mehedî Xanekî çi ne? Li gorî îddiaya rejîma Îranê ye. Em nabêjin ev Mehedî Xanekî ji bo me ne sûcdar e elbet. Ji bo rejîma Îranê çi waye? Ji sala 2023 ve endamê rêxistineke çekdar ya li dijî rejîmê ye. Li ser navê wê rêxistinê kar kiriye. Mehedî Xanakî di saetên vê serê sibêde li girtîgeha navendî ya Kerecî hatiye darvekirin. 26 salî bû, xwendekarê beşa hukûqê bû. Li ser medya civakî nerazîbûn, bertek, reaksiyonên li dijî darvekirina wê zêde dibin. Li gorî daxuyaniyê Mehedî Xanakî bi sûcbariya endametî alîgiriya rêxistina mücahîdên xelkê hatiye darvekirin. Niha mijarekî din jî heye eger were bîra we beriya çendekî me behs kiribû. Ji xwe Donald Trump jî gotibû ji İranê re. Hûn êrişên xwe yên li ser Lûblanê bidin rawestandin. İcab nake hûn aqwas bînayên mezin hilweşînin ji bo zirar bigîjin Hizbullahê aqwasa zirar bidin sivîlan îcab nake. Hûn bawekî demkî xwe vekişînin em ê Sûriye bixin nava hereketê. Çima me Colanî û Heteşe û ev çetên wî anî ser hukm li Sûriye ji bo ku em bixin xizmeta xwe. Di rêya bercewendiyê xwe de bikar bînin. Di vê çarçovê de ew ê li hember Lûblanê şer bikin, li hember Hizbullahê şer bikin. Li hember Lûblanê nebe jî qet nebe li hember Hizbullahê
em ê bidin şerkirin. Lê colanê derket got na di plana me de, di niyeta me de tiştekî wisa tune. Lê niha îddiayekê nû derkete holê, ew jî televizyona İsraîlê îddia dike ku niha Sûriye amedekariyan dike ji bo ku êrişê ser Hizbullahê bike. Ev mijara tevlîbûna serokê hikûmeta veguhêziya Sûriye Ehmed el Şara ya di şerê li dijî Hizbullahê de aniha bi taybetî li İsraîlê biya rojev kanala Kan heye ya li İsraîlê diyar kir ku dezgehên ewlehiyê yên hikûmeta veguhêziya Sûriye aniha amedekariyên şerê li dijî Hizbullahê dikin. Beriya niha gelek caran rayedarên Sûriyê gotibûn ku ew tev lî şer nabin, piştgiriya serwerî û yeketiya xaka Lübnanê dikin. Lê rastiyên heyî tevgera artêşa Sûriye li ser sînorê Sûriye Lübnanê berova jî gotinê rayedarê Sûriye ne. Aniha haziriya ku li ser sînor tê kirin nîşan dide ku ev artêşa Colanî Heteşe di xizmeta Amerîkayê de di şerê li hember Hizbullahê de amedekariyan dike. Rastiyên heyî tevgera artêşa Sûriye li ser sînorê Sûriye Lübnanê vê rastiyê nîşanê me dide. Yani kanala Kan ya İsraîlê hin agahî jî li ser vê mijarê parvekirine. Kanalê beyan kir ku dezgehên ewlehiyê yên hikûmeta veguhêziya Sûriye ji bo şerê li dijî Hizbullahê li Lübnanê amedekariyan dike. Li gor hin çavkaniyan, ev jî çavkaniyekê ewlehiyê ya hikûmeta veguhêze destnîşan kir ku di van rojên dawiyê de li pişt perdê planekê li dijî Hizbullaha Lübnanê tê kirin. Ev plan wê di demekî pêwîst e were eşkere kirin yan jî di pratîkê de pêk were binêrin. Ev jî çavkaniyekê hikûmeta veguhêziya Sûriye dibêje nav tune ye. Lê ew jî dibêjin rast e amedekariyê me hene. Ev çavkaniya hikûmeta Sûriye diyar dike nezalaliyekê heye di navbera tiştê ku bawekî fermî tê gotin û tiştê ku li pişt perdê tê kirin. Çavkaniyê da zanîn ku perspektîvên ku ji bo dezgehên ewlehiyê yên Sûriye hatine ew in ku li dijî tevgera Hizbullahê operasyonekî were dest pê kirin, yani şer were dest pê kirin. Hûn zanin Donald Trump serokê Amerîkayê beriya niha gelek caran gotibû ku Ehmed el Şara dikare tevlî şerê li dijî Hizbullahê bibe. Trump wekî din dabû zanîn ku Şara wê wekî İsraîlê avahiyên pirqatî hil neweşîne bi şêwazekî din mijara Hizbullahê çareser bike. Ji bo vê jî Donald Trump diyar kir ku li şûna İsraîlê Ehmed el Şara aliyê herî guncaw e ji bo mijilbûna bi dosyaya Hizbullahê re. Yani bila İsraîl serê xwe bi Hizbullahê re neyişîne, vî îşê Ehmed el Şara û Heteşê hel dikin. Ji xwe mesela me bi Amerîkiyan re ew bû, eger were bîra we li gorî hin îddiayan rêzdar Xwedê rehme xwe lêke Salih Müslüm jî gotibû, Amerîkayê pêşniyazê hêzên Kurdan kiriye, qesede jî di nav da. Eger hûn amade bin di rêya armancê me de şer bikin, dibe ku şerê li hember İranê be, dibe ku şerê li hember Şîiyan be, rêxistinên Şîî, wekî Heştî Şehbî li Iraqê, wekî Hizbullah li Lübnanê, wê demê em dikarin bu were hevkariya xwe bidomînin. Eger hûn bi me re hevkarî nekin, di rêya armancê me de eger hûn ji şer re amade nebin, wê demê em mecbûrin biçin cem Colanî û bi wan re ittifaqê çê bikin. û di vê çarçiveyê de Donald Trump dema ku hat Erebistana Suedî bi rojan Ehmed el Şara re qise kirin. Hem jî bi pêşengiya Erebistana Suedî û îstixbarata dewleta Tirkiye. Yani Colanî tamamen kirin mirovê xwe anî ser wezîfê Sûriye teslîmî wî kirin. Tişta ku ez dibêjim civîna ku li Erebistana Suedî çêbû, yani beriya ku Amerîka û Heteşê li hev bikin. Paşê Donald Trump Colanî vexwend Amerîkayê. Hevan em derbasî Tirkiye bibin, ji xwe ev mijarên ku ana em li ser daxifin pir cara me gotiye û ji vir pêva jî ji vir û şûr me jî em ê bibêjin. Eger şer dest pê bike, ji xwe em ê bişopînin, em ê nav dabin. Yani niha tu sedemê ku hikûmeta Sûriye êrişî Hizbullahê bike tune ji bilî berjewendiyên Amerîkayê.
Yani normal ev millet cîranên hevin, normal meseleyên xwe Suriye, Lübnan, Heteşe, Hizbullah bana dikarin meseleyê wan hebin jî meseleyê xwe dikarin bi rêyên diyalogê çareser bikin. Yani şer îcat nake. Lê Amerika dikare colanê bixe nava şer. Ez ji we çi bêjim? Eger Heteşe têk biçe, lawaz bibe, êdî para me çi dikeve nizanim. Hevano mesela pêvajoyê heye, eger hûn 4-5 deqe li bendê bin, hin tiştên nû hene. Numan Kurtulmuş behsa çarçoveya yasayê dike. Yasa çi li xwe digire, çi li xwe nagire. û kengê derdikeve. Bana hemî dibêje. Lê pêşî em cî bidin CHP, hûn zanin CHP bû du perçe. Özgür Özel partiya xwe ya nû ava dike. Ji reş xwe navî partiya nû ye. Heta niha bi qasî ku em zanin nêzî 100 wekîl ji CHP îstîfa dikin, amade ne tevlî partiya nû bibin. Tabii ev jî zelzeleyeke siyasî ye li Türkiye. Parlamenterê CHP Taştekin daxife. Dibe navê partiya me wê bibe Yeni Parti, rast e. Piştî ku serokê CHP Özgür Özel doh da xaftina xwe ya li meclisê de xatir xwest û behsa partiya nû kir, îstîfayên CHP dest pê kirin. Heta niha bi qasî 400 endamên CHP îstîfa kirine. Navê partiya nû wê bibe Yeni Parti. Li gorî hatiye tespît kirin, heta niha 94 wekîl ji CHP îstîfa kirine, ew ê tevlî partiya nû bibin. Vaya hê destpêk e. Lê di demên pêşme de em ê bibînin bi milyonan endamên CHP wê îstîfaya xwe bidin, ew ê tevlî partiya nû bibin. Wisa xuya ye partiya nû ya bi pêşengê Özgür Özel wê bibe muhalefeta sereke. Yani dengê vê partiyê qasî 335 in. Yani anha bi qasî yê AKP'ye. Eger xwe îspat bike dawa demokrasiyê de, dawa Kurd de, meseleyên ku dikarin Türkiye modern bikin, pêş bixin, eger xebatekî baş bike, dikare dengê xwe derxe heta 340 jî. Yani ev potansiyel heye li Türkiye. Ka Numan Kurtulmuş çi dibêje hevano? Serokê Meclisa Tirkiye Numan Kurtulmuş di çarçoveya pêvajoya çareseriya nû de ku partiya deshilat AKP jê ra dibêje Türkiyeya bê terör, Dem Parti û Kurd jî jê ra dibêjin pêvajoya aştî û civaka demokratîk, doh bi partiyên siyasî ra li hev civiya amedekariyên qanûneke çarçoveyî nîqaş dikin. Kurtulmuş di çarçoveya van hevdîtinan de destpêkê çû serdana serokê MHP Dewlet Bahçeli, pişra jî çû cem rêveberên Dem Partiyê, paşê Koma Yeni Yolê, herî dawî jî CHP bi CHP ra civiya. Paşê jî İYİ Parti, AK Partiya ra jî civîn çêkir. Niha divan civînan de çi hate axaftin? Numan Kurtulmuş, Serokê Meclisê derket pêşberî çapemeniyê hem naveroka hevdîtinê xwe û hem jî di derbarê vê qanûnê de hin agahî dan. Tiştên nû çi hene? Serokê Meclisê Numan Kurtulmuş di derbarê hevdîtinên bi partiyên siyasî re diyar kir ku wan ji bo di navbera partiyên siyasî de li ser qanûna çarçovê lihevkirinekî çêbibe hevdîtin pêkaniye. Got, hêvî dikim ku partiyên siyasî jî di demekê zû de xebatê xwe biqedînin û beriya meclis bikeve tetîlê vî karî êdî biqedînin. Yani qanûn derbixin. Serokê Meclisê Numan Kurtulmuş bi bîrxist ku Komîsyona Meclisê li ser lihevkirina partiyên siyasî raporekî amade kiribû, gotibû li vir metnekê hevpar jî hatiye amedekirin. Ew yek pir giring bû, îradeya bêçekbûnê û bi xebatên Komîsyonê hevpariyek pêk ji bo bêterörbûna Tirkiye hewcehiya bi qanûnan derket holê, berpirsyarî ya partiyên siyasî ye. Binêrin. Yani ji bo ku Türkiye bê terör bibe, pêdivî derketiye ku qanûnek çêbibe. Yani Numan Kurtulmuş, rêveberên AKP, MHP hê jî di gotina terörê de îsrar dikin. Yani ji nezaketê dûr e ev jargonê wan. Em hêvî dikin ku weke rapora Komîsyona hemû partî li ser qanûna jî mutebeqat bikin.
Ji bo wê jî me bi partiyên siyasî re hevdîtin pêkanî di xala şeşan ya rapora me de jî li ser rêxistinê me çi gotibû wê ew were biciyanîn yanî ew qanûn wê demkî be di derbarê xwe fesehkirina rêxistinê de be. Yani qanûn tenê ji bo ku rêxistin xwe fes bike, xwe fesih bike, xwe tune bike û çek û sîleh dayne û çarçova vê qanûnê jî tarîxa wî kifş e. İdî şeş mehe, idî salekî ye, paşê jî ev qanûn ji holê radibe. Yani betal dibe. Nav ez ê bixwînim vê derê de tenê pirsa me ew e, pirsa di serê me hemiyan da êwe de jî qanûn derdikeve mirovên rêxistinê yên li Avrupayê û yên li Qandîlê vedigerin Tirkiye, tamam, heta vê derê baş e. Belkî bikevin hepsê qismekî ji bo salek du sala, belkî jî nekevin hepsê bi kelepçe li malê xwe bin yan jî li ku derê bin ji ber ku malê wan tune ye vana şwara şikerin. Ev lê dawa Kurd wê çawa be. Mesela însanê mîna me basa mafê Kurdan bike. Basa mafê netewî Kurdan bike halê wan wê çi be. İnsanekî Kurdekî di çarçova Tirkiyeyê ew ê karibe basa azadiya Kurd û Kurdistanê bike. Kîjan qanûn wê van mirovan biparêze. Niha qanûnên tekoşîna li dijî terorê heye li Tirkiye. Tonkî qanûnê din hene ku ji ber wan bi dê hezara însanê me îro di hepsê dane. Heta ev qanûn bi temamî betan nebin, ji holê ranebin. Çawa merû dikare tekoşîna siyasî bimeşîne? Vana hemî mühîm in. Yani tiştî ku em dipirsin ev e. Bi vî şiklî be mesele hal nabe. Bi vî şiklî be xapandin e. Madem ki dawa 7 salî a milletê Kurd çareser dibe, divê qanûnên ku Kurd û Kurdistanê qedexe dikin, xebatên di vê çarçovê de qedexe dikin, ji holê werin rakirin, qanûna nû jî ji bo pêşwazîkirina van însanê me ye. Rast e. İja Numan Kurtulmuş çi dibêje? Dibe yani ew qanûna ku em ê derbixin li meclisê demkî be, tarîxa wî wê kifş be, yani ji kîjan tarîxê heta kîjan tarîxê didome, tenê di derbarê xwe fesehkirina rêxistinê de ye. Numan Kurtulmuş destnîşan kir ku qanûn wê nebe qanûna afiyê. Ev qanûn ji bo ku endamên rêxistinê çekê xwe dayînin werin Tirkiye, ji bo ku fealiyetên xwe bi dawî bikin tê derxistin. Ev qanûn wê nebe qanûna afiyê. Di hevdîtinan de jî li ser fikra partiyan yekbûnekî heye, yani hemî partiyên li meclisê, ez bawer nakim dem partî nav da xwedî vê fikrê be, hemî partiyên li meclisê li ser van fikran bûne yek, em dikevin demekê nû ku tekoşîn tenê bi siyasetê bibe. Ya giring ew e, em biratiya ava bikin, ji hemû deman zêdetir pêwîstiya me bi biratiyê heye, piştî teror ji holê rabû, em ê hê xurttir bibin. Hêvî dikim, partî jî xebatê xwe demil dest bi dawî bikin, meclis beriya ku bikeve tatilê, qanûnê derbixe, pişra wê demê bikeve tatilê. Yani qanûnê derbixin paşê. Ama du qasî ku me bihîst, vana dixwazin derxistina vê qanûnê rastî 15 tebaxê bînin. 15 tebaxê roja berdana guleya yekem ya tekoşîna Partiya Karkerê Kurdistanê ye. Baş e, 15 tebaxê roja destpêka şerê çekdarî ê Kurd û Tirkan e. İja dixwazin rastî wê roja sembolîk bînin. Yani êdî pîrozkirina 15 tebaxê zehmet dibe. Em çi pîroz bikin? Em destpêka şer pîroz bikin yan bi dawîbûna şer pîroz bikin. Teqebûlê eynî rojê tê kirin. Yani tiştekî wisa me bihîstiye. Ji xwe ji bo rastî 15 tebaxê were, çend rojê me ma, îro 22 diye ha ji were bêjim. 8 roj li vê derê, 15 jî li vê derê êdî hûn hesab bikin. Yani 23 rojê din wê qanûn derkeve. 27, 28. 31 bikişîne ev me rast e dike 23 roj. Niha Numan Kurtulmuş li ser pirsa rojnamegeran diyar kir ku CHP jî piştgiriyekê xurt wê bide vê qanûnê, eger Özgür Özel Partiyekê nû ava bike, di fikrin dîsa piştgiriya wan em bigirin,
Numan Kurtulmuş li ser pirsa rojnamegeran carekê din diyar kir ku beriya meclis bikeve tatilê ew ê vî karî bi dawî bikin, qanûnê derbixin, paşê bikevin tatilê, partî wê werin cem hevûdû, li ser mutabaqatekî li hev bikin, mekanîzmaya wê çawa bibe, dema xwe wê çawa bibe, li ser vana nîqaş bikin, metnekî Kurt ew ê di nava xwe de binivîsînin hemî li ser li hev bikin, mekanîzmayên çavderiyê yên dewletê wê raporê xwe pêşkêşî meclisê bikin, ev mekanîzmayên çavderiyê yên dewletê hevano teyîd û tespît e. Ew ê rapor binivîsînin, me çûye bi çav û serê xwe dîtiye ku rêxistin tune biye û çek sîleh hatine danîn, hemî tunelên li Herêmên Palestînê yên medyayê vala bûne bi vî şeklî yani. Di navbera partiyan de wê müzakereyekî were çêkirin, pişra jî metna qanûnê wê were amadekirin. Ev polîtîkaya dewletê ye, em ê Tirkiyeyekî bê terör ava bikin dibêje Numan Kurtulmuş. Bahsa ew ê dike, yani ji vir û pê ve pêvajoya tekoşîna siyasî wê dest pê bike. Êdî di çarçova xebata siyasî de em ê bikaribin ji Tirkiyê mafê xwe ên netewî bi dest bixin, ew êdî dibîne ser me. Merû çawa bike? Piştgiriya gel bigire, merû gel rake ser piya ji bo heq mafê perwerdê, ji bo mafên din. Lê Rêzdar Abdullah Öcalan doh behsa wekeviyê dike. Wekevî yani heqê Tirka çi be, ê Kurda jî divê ew be. Heqe we. Wextê ku em bala xwe didin mantıqa rêveberên dewleta Tirkiye, ev mucize ye. Yani çêbûna wekevî mucize ye. Çünkü ev rêberên dewleta Tirkiye ji navê Kurdistanê nefret dikin. Binerin doh min beyanata Wezîrê Karê Derveyê Îranê godar kir. Mesela li İranê problema navê Kurdistanê tune ye. Dibêje Kurdistana Iraqê, dibêje Herêma Kurdistana Federe, wan nava pir xweş bikartîne. Ama rêveberên Tirkiye navê Kurdistanê bikar nayîne. Di serê wan de Kurd, Kurdistan divê tune be. Yani Kurd hebe jî Kurdistan tune ye. Belkî we jî bihîst be Tayyip Erdoğan ji hevdê mehê vir ve tune ye. Ya xuya nake yani. Bu çend roj, bu 5 roj. Tune li holê. Kuda çûye. Biqasî ku tê gotin giran nexweş e. Hem fîzîkî nexweş e, hem jî ji mêjiyê xwe nexweş e. Gelek seremonî, gelek merasim hebûn. Tayyip Erdoğan tevlî nebû. Normal her sal tevlî dibe. Tayyip Erdoğan li ku derê ye? Çima tune ye? Numan Kurtulmuş hevdîtina pêk tîne. Nizanim yani eger we dîtibe di çapemeniyê de bibêjin hakikaten. Yani min nedîtiye. Hûn jî dikarin fikrê xwe binivîsînin. 5 roje we xeber ji Tayyip Erdoğan girtiye negirtiye. Bi qasî ku em pê hesiyan xurifiye. Xurifiye hûn zanin çi ye? Cem we çawa tê gotin? Yani aqlê xwe zayî kiriye. Gotinê çep û rast dibêje. Ne li ser hişê xwe ye. Nikare derkeve nava civakê, nikare derkeve pêşberî çapemenî. İja însanekî xurifî be, îja merû nikare ceza jî bike. Çünkü dî ser şî xwe nine. Me pir dixwast adaleta Kurd hebe, Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli jî, mirovên din, rêveberên dewleta Tirkiye jî hemî werin mehkeme kirin, ji aliyê adaleta Kurdan ve. Yani vaya dilê me de biye kul. Normal vana insanên suçdarin, vana kujêrin. Heta ku neyne mehkeme kirin, dibê weke insanên aştîxwaz neyne îran kirin. Vana bi hezaran keç û xortê me kuştin. Vana insanên suçdarin. Yani firqa wan û Kenan Evren tune ye. Li ser fikrê hevin yani. Yani êm Musa'ya ez mecburum rastiye bibêjim. Yani insanekî weke rêveberê dewleta Tirkiye ji bo menfaetê dewleta xwe dixwaze tevgera me ya siyasî ji holê rake û di vê çarçovê de gotinên nerm dibêje, vaya nayê manê ku suçî wî hemû efû biye. Madem
Jikirnê xwe poşmane Tayyip Erdoğan Devlet Bahçeli û yedin bila derkevin pêşberî çapemeniye afya xwe bixwazin. Lêborîn bixwazin ji milletê Kurd. Li cem vana lehvatin jî çênabe. Ya merûv heta ji kirnê xwe poşman nebe merûv çawa lehevtê? Li ser çi merûv lehevtê? Binêrin Aliyê Kurd dibêje, Aliyê Kurd vekirî dibêje. Dibêje dawa me heq e, em ji dawa xwe poşman nebûne, ama awayê tekoşîna me heta demekî em mafdar bûn, ji demekî şûn ve êdî ev awayê tekoşîna me bi kêr naye, îcab nake. Wî rojê min şîrovegerekî jî godar kir, ew jî tişek balkêş dibêje. Di tekoşînên çekdarî da eger merûv têk neçe, merûv bi dewletê re were ser masê merûv lehev bike, di çarçova lehevkirinê de merûv dawî li şiddetê û li şer bîne, veya bi serê xwe serkeftinekî ye, veya ket serê min ya rastî. Çünkü milletekî mîna milletê Kurd perperîşan, zor bela xwe bi rêk û pêk kiriye, xwe bi rêxistin kiriye û rêxistinek ava kiriye û mirovê me ên neperwerdekirî asta wan binêre, li hember dewletekî xwedî tecrübe weke dewleta Tirkiye hêza duyem ya NATOyê pêncî salan li ber xwe da şer kir, têk neçû û di dawiya dawiyê de di encama lehevkirinê de ancak şiklê tekoşîna xwe diguherîne. Yani vaya serkeftinekî ye. Yani hakikaten ket serê min. Mesela merûv dikare hevûdû îqna bike. Niha adetekî li cem hevalê me heye, derdê wanê ku însanan îqna bikin tune ye. Ve adet jî wa 4-5 sala derketiye. Yani acayip tiştekî ye. Yani di kültüra Partiya Karkerê Kurdistanê de ev adet tune bû. Ev adetê 4-5 sale. Çi ye? Mesela tu fikrê xwe dibêjî, fikrê te ne li gorî wî be, te tecît dike. Te dûr dixe. Tu nejmeyî. Yani kültüra nîqaşê nemaye. Halbuki zemanê berê te çi bigote jî bi gotinê xwe camêr û canikê li hemberî te di encama nîqaşê de yan te ew îqna dikir ya wê û wî tu îqna dikirî. Ev kültür rabiye. Çi dike? Wê demê te sûjbar dike. Bi şiklên cuda. Yani vaya hinek ji cehaletê jî tê, ji lawaziyê tê. Çünkü insanekî nezam be, cahil be, lawaz be, hêz û quweta wî ku nikaribe te îqna bike, tenê te sûjdar dike. Vaya divê were terîkandin. Bi milyonan însanên me di serê wan da pirs hene, li benda bersivê xwe ne. İnsanê ku vê pêvajoyê bi rêva dibin, mecbûrin va însana îqna bikin. Wextê îqna nekin, divê van însana jî sûjbar nekin. û rastiya xwe bibêjin. Bêjin hêza min tune ye, zanîna min tune ez tê îqna bikim. Êrê rastiya xwe bibêjin. Yani rast e ne rast e tiştê ez dibêjim hakikaten îtiraza wê heye hevalno. Yani kesî ku li min temaşe dikin. Yani hûn jî ne şahidin ku zemanê berê di kültûra me da hevûdû îqnakirin hebû, kültûra nîqaşî hebû, pirsek di serê we de hebiye we tişû ji hevalê xwe re digot. Îja ev mesela pêvajoyê de jî dewleta Tirkiye re jî divê em hevûdû îqna bikin. Yani jî nîqaş bikin. Merûv çi bike, tişt herî baş çi ye? Ji bo wî dibêjim ew şîrovegerê ku millê godar kir û got li gorî tecrübeyê me di temamê cîhanê da rêxistinek ku pêncî salan şer kiribe û di dawiya dawiyê de dewlet mecbûr mabe pêra were ser masê veya ne serkeftina dewletê veya serkeftina wê rêxistinê ye. Ji ber ku dewlet e yani. Bi milyonan askerê wê heye, bi milyaran perê wê hene, hêza wê ya navnetewî heye, endama NATOyê ye, mehkemeyê wî hene, dikare di 24 saata da operasyonên pir berfireh pêk bîne ku dewletan têk bibe mesela. Li hember Kurdan kir jî ama dewletekî bi vî şeklî eger ev rêxistina Kurdan li ser piya mabe li ber xwe dabe û pêra hatibe ser masê,
Yani ket serî min ku serkeftine. Erê. Yani hû jî fikra xwe bipêş, nizanim. Tabii ez wextê dibêjim serkeftine, ev serkeftina me hemî Kurdan e. Tabii pêvajo hê didome. Ya mühim merûv hê jî li ber xwe bide, tavîzan nede û însanê mîna me jî divê hebin. Ne tenê hin şîrovegerên ku tenê hema sırf tavîzan din dewleta Tirkiye. Hema tiş nabe. Ji bo xatirê biratiyê em her tiş bikin. Ew jî hebin ama ê ku hakikaten mafê netewiyê Kurdan diparêzin, îsrar dikin û rêvebirên dewleta Tirkiye sûcbar dikin jî divê hebin. Yani em mecbûrin weke millet pir reng bin. Ya. Em biçin welatê me Vartoyê hevanda. Ez zanim hayem jî heye me hinek dirêjkir biborin. Lê em ji xwe nîqaş dikin ya. Jinên Vartoyî hevano di nobetê de ne, nobeta çi ye? Ev mesela JES heye ya. Dewleta Tirkiye bi rêya hin şîrketên sivîl dixwaze ji bin erdê hin erdê bikolê û ji wê derê maddeyên kîmyewî dibijiqe ser çandiniyê. Îje ev jinên Vartoyî ji bo rê bigirin li ber vê talana ekolojîk çalakiyekê nobetê de ne dest pê kirin. Jinên ku wekî parasvanên serekê yên jîngehê derketine pêş bi duruşmeya parastina xwezayê parastina jiyanê ye daketine qadan. Li herêmê xebatên ekolojîk yên ku ji aliyê jinan ve tê meşandin her ku diçe berfirehtir dibe. Li navçeya Gimgimê li Vartoyê ev bertekên li dijî projeyên santrala jeotermal JES jê ra dibêjin gihîştine lûtkê jinên herêmê ji bo rê li ber vê talana ekolojîk bigirin çalakiya nobetê didomînin jinan diyar kir ku ew ê bi tundî li hember derbikevin. Ew ê bi tu awayî destûrê nedin ku çavkaniyê wan ên xwezayî werin rûxandin. Ev çalakiya biryardar ya jinan piştgiriyeke mezin ji aliyê hunermend û parasvanan ve jî dibîne. Hunermend Mikail Aslan li wê derê bi wî rojê min dîmenê wî dît mala wî ava bi stranê xwe xweş çû piştgirî da jinan ev xweş e. Hevano dîmenek heye binêrin ez nîşanê vedim heywanekê em bêjin heywanekî di nava daristanan da heywanekî pir kêm tê dîtin. Ez hema fotoğraf bînim. Em jê ra dibêjin tîrmar. Hûn çi dibêjin? Tîrmar ez fotoğraf nîşanê vedim hûnî hema fehm bikin mesele çi ye. Hinek dibêjin marmerok, hinek dibêjin tîrmar. Ev mesela. Ev çi ye? Li cem we çi dibêjin? Jehra vî tîrmarî bi milyaran dolar pere dike. Jehra vî tîrmarî yani tûka wî ya. Tîrmarekî wisa ye hema 4-5 meha carê xwarin dixwe ji wextê dixwe jî tam dixwe yani. Jehra wî ji bo çi baş e? Ji bo însanên ku şekerê wan pir zêde ye. Diyabet. Ji bo însanên ku divê muheqaq zayıf bibin. Tu qismekî jehriya wan dixîne va xwîna xwe û roj bi roj êdî zayıf dibî. Yani dilê te naçe xwarinê. Mada te dixitime yani. Ka em vê nûçe ji were bixwînin. Niha ev çîroka ku em ê ji we re behs bikin hevano bi tîrmarekî nenas lê gelekî jeherdar dest pê dike. Vê çîrokê bazara milyar dolarê ya cîhana doktoriyê ya tibbê serûbin kiriye. Li kurahiya çolên Amerîkaya Bakur ev tîrmara gîla dibêjin. Hinek dibêjin jîla belkî jî. Jîla tê xwendin, gîla tê xwendin em nizanim. Lê ev tîrmara gîla ye. Li wê derê de jî yani li Amerîkaya Bakur. Ev tîrmar di tûka xwe ya jehrî de maddeyekî hildigire. Ew madde paşê dibe bengeha derziyên zayıfbûnê ên nûjen. Vê keşfê salên 1990 dest pê kiriye. Bi saya vê keşfê îro êdî dermanên wekî Ozempic hene. Jehra wê rê li ber derziya zayıfbûnê ve dike. Derziya zayıfbûnê ji vê jehrê çêdibe. Ev tîrmar yan jî marmerok hûn dikarin bibêjin.
li deverên çolê yên li başûr Rojavayê Amerîkayê li bakurê Meksîkayê di tûka wê de jehrekî heye. Ev jehra di tûka wê de nêçîra wê lawaz dike, bêliv dihêle û paşê jî ji xwe re têra xwe hêdî dixwe. We goterê îja em çawa fayde dibînin ji vê jehra vê tîrmarê, ew jehr ew qas bihêze dikare mirovekî jî bikuje, lê em jehra wî zêde nagirin. Pir hindik digirin, ew çi dike? Mirovan zayıf dike. Tam jî ev tûk anîn kirin mijara lêkolînê. Lêkolîn van ê ku bi tibbê re alaqedar dibin, ê ku dermanan çê dikin, çûn tûka wî anîn laboratwara da jê derman çêkirin. Lêkolîneran maddeyekî ji vê tûkê ve qetandin, vê maddeyê rê li ber dermanên nû û bazarekê milyar dolarî vekir. Derziya zayıfbûnê. Şirketê dermanan ji vê keşfê dermanekî bi navê eksanatîd çêkirine. Hinek ji we belkî bikartînin ama insanên obez bikartînin ha. Sala 2005 ev derman ji bo nexweşên diyabeta tîp 2 hat bikaranîn. Têde maddeyekî heye şekerê xwînê dadixîne, îştahê kêm dike, valabûna mîdê hêdî dike. Yani mîdê hêdî vala dibe tu hîs nakî tu birçî bûyî, ji bo wî kêm dixwî. Di piyasa tibbê de milyar dolar digerin. Bazara van maddeyan di nava çend salan da teqiya. Mesela hevanlo. Li Amerîkayê kesên van dermana bikartînin ji nişkeva pir zêde bûn. Mesela di sala 2018 de bazara vê tûka tîrmarê bêjin van dermanê ku ji wî Tirkiye çêdibe çarçova bazarê 13-14 milyar dolar bû. 14 milyar dolar derbas nekiribû. Aniha tenê di sala 2023 de biye 72 milyar dolar. Yani 4 kat belki zêde biye. 2026 da pir zêdetir biye. Belki giştiye 7 milyar dolarî. Sırf dermanê ku ji ber tûka vê heywanî çêbiye. Vê heywanê binêrin. Hevan li Bakurê Kurdistanê ya jî li Kurdistanê eger we dît zira nedin vê heywanî ji jehra wî merû derman çê dike. We goterê. Niha ev hemû vedigerin ser tûka marokekî yani ev tîrmarê çolê yê ji rêzê vê marmarokê tîrmarê bi milyaran dolar dihat xistiye sektora dermanan. Niha ev tîrmara gîlayê tenê çend mehan carê xwarinekî dixwe, wextê ku xwarin dixwe jî pir dixwe. Mesela çawa dixwe? Kiloyê wî eger 30 kilo be ji sedî 30 kiloyê xwe ancak dikare xwarin bixwe. Yani ew jî tiştekî pir zêde ye. Tiştekî pir zêde ye. Ew wî di 3-4 meha da dihemîne, 3-4 meha dî tiştekî naxwe. We goterê. Îja me got bila bala we li ser be vaya nîşanê me dide ku ji her derdî re dermanekî heye lê derman li ku dirê em nizanin. Ciyê derman em nizanin. Derman ji çi çêdibe em nizanin. Ev jî ancak ilîm, zanyarî, tıp pêra mijûl dibe. Li Kurdistanê çi qas pêşketiye nizanim. Belkî jî tibbên alternatîf hene li Kurdistanê. Haya me jê tune ji gîha, ji nebatan merû dikare peyda bike. Tıbba alternatîf ya li evê li Kurdistanê gelekî li pêş e. Êm diya min jî bi tıbba alternatîf re alaqedar dibû ya rastî. Yani ji gundê me, ji gundên derdorê însanên nexweş bana dihatin jem diya min jî yani. Ji gîha û nebata av, mav çê dikir didawan hem ji bo vexwarinê, hem ji bo serşûştinê, hem ji bo bînkirinê bi şiklekî êdî ew nexweşî derbas dibû. Lê êdî psikolojik derbas dibû, heqeten bi tesîra wan nebatan derbas dibû ez wî nizanim. Deka canan merûv bi aliyê psikolojik jî wextê ku merûv bawer bike ku merûv tedavî bûne ew nexweşî êdî dixeyî de diçe yani. We goterê.
Hevan numala ve ava ez spas dikim ji ber alaqeya we ji bu kanala me. Ez mesajı ve dixunim. Belki nadim ser ekranê zû bi zû. Lê ez ê rojekî yani bi temamî were alaqedar bim. Mala we ava. Ji kerema xwe re bibin abone kanalê mezin bikin. Pêdiviya me bu heye a milletê Kurd jî bi kanalê wekî ya me heye. Bila kanala me li ser piya bisekine. îro nebe sibê lüzum dike. Hakikaten lüzum dike. Hûn ê bibînin. Bi xatirê we silav rê sevan da.